لترکیه تکان زمان فرمی ترکیه و به میلیونان کرد جه پرورده زمان دایکا خو بپارن. به مبستا زمان کردی به زمان پروردهی و فرمی لستانبول به پیشنگی کومله لکولین کردی به ناوی ام جبو زمان خدمشن چالاکیه که هاته ساز کردن. به زمانی درویش عفدی دستانا درویش عفدی هاتیه نویسین مموزین به هاتیه نویسین خجه و سیابند کر و کلک به هاتیه نویسین. مامۆستای زمانی کوردی ئەیوب سوباشی ئاماژە کرد حتا ئەستاتوێک زمانی کوردی لە تورکیایە نەبە یانێ نەبە زمانی فەرمی و پەروەردەیی مەترسیەکە مەزن بۆ پێشەڕەوژا کوردی هەیە. ji bo ku ziman zarok ciwan pê biaxivin dibe zimanê perwerdeyî be zimanê fermî be bi wî awayî dikare ziman rizgar bibe helbet ji bo ku bibe zimanê perwerde û zimanê fermî jî divê mirov çi bike mücadele bike xebatê zêde bike em têkoşîna xwe zêdetir bilindtir nekin ew wê li ser hebe yani. Qedexekirinê yani navên cih û warên Kurdan hemû hatin guhertin. Binivîsên Kurmancî û Zazakî ziman welatê li welatê xwe xwedî derkeve zimanê min hebûna min e. Gelek Kurdên li qada Esenyurda Stenbolê bi helkefta cejna zimanê Kurdî li hev civiyan, stranên Kurdî gotin, helbest xandin û banga xwedî derketina li zimanê zikmakî kirin. Hezar û yek peyvanê me hene ji bo dengbandina te. Bêje kîjan zimanî? Zimanê xwe zanî be. Em zimanê xwe zanî be em xwe jî nas dikin, em ê xwe jî zanî be. Zimanê me rûmeta me ye, zimanê me çawarê me ye, zimanê me rihê me ye keko. Pêşîkê gerek em zimanê xwe bînin pêşxîn, em bilind kin, paşê em dawa tişkî din bikin. Ez Kurdekî kendalim, bo goya dayîkim digerim newalim. Çivkî zimanê Kurdî gelekî xweş e. Dixwazim bi tûma gelê Kurd zarokê xwe ra hemû Kurdî bipeyivin. Zarê xwe bi elîmî Kurdî, zimanê wî ya Ziyad Kurdî, kitaba Ehmed Xanê, a Xecê, a Memozînê, gerek ez vê nabêjim birê min. Be zimanê fermî û bi zimanê Kurdî perwerde bêdayîn. Divê gelê Kurd bikare bi zimanê xwe navan li zarokên xwe bike, bikare zarokên xwe li gorî çand û zimanê xwe bi awayekî azad mezin bike. Divê hemû xizmetên saziyên fermî bi Kurdî bên dayîn. Li Stenbolê derbarê cejna zimanê Kurdî de çalakiyeke din jî panela Waqfa Lêkolîna Kultura Kurdî bû. Di panelê de nivîskar û lêkolîner behsa giringiya rabirdû û dahatuya Kurdî kirin. Tirkiyeyê de axaftin û nivîsandina zimana Kurdî bi rastî dema me re gorî hejmara Kurda difikire gelek kêm e. Lê tiştekî şabûnê heye ew jî înternet zêde pêş ketiye. Wira da gelek kesên Kurd her alê çar aliyê dunyayê de dijî. Evna peywendî wana Kurdî çêdibe bi rastî jî eva ji bo Kurda şanseke. Zimanê zikmakî bu kadar. Kovara Hawar yekem kovara Kurdî ye bi tîpên latînî ji hêla Celadet Elî Bedirxan û çend hevalên wî ve pazdeyê Gulanê 1932 de dest bi weşanê kir. Loma pazdeyê Gulanê wek cejna zimanê Kurdî bi çalakiyên cuda tê pîroz kirin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.